Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena gfir li ve li walideyye ve lil mu'minine yevme yequmul hisab. Îroj em dê ji sûretê Nîsa çar ayetên pîroz bînin ba hevdû, bixwînin, bidin ber hevdû û bixwazin ku bigihêjin encamekê, netîceyekê bi izna Xwedê. Çi ne ev ayet ku ji sûretê Nîsa jinika em ê bixwînin, ji ayeta yekê ta ayeta çara girêdana wan e bi hevdû ve, mijarê ku dor lê digere li ser çi digere, dixwaze çi dersê bide me, em ê li ser wê bisekinin. Di vir de eger ku em baş di mijarê bigihêjin, em ê bi bersiva bi dehan pirsên xwe di muqareneta berhevdana van ayetên pîroz de bibînin bi izna Xwedê. Çi ne ev ayet? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhennas, gelî mirovan. Çi bawermend dibe, çi ehlê kitêb dibe, her çi ku navê xwe wek mirov, wek însan ku xwe dibîne, ya eyyuhennas itteqû rabbekum, ji perwerdegarê xwe, ji Rebbê xwe bitirsin ku xeleqekum min nefsin wahide, ku hûn çêkirin ji nefseke bi tenê, we xeleqe minha zewceha, û jê jina wî jî çêkir, we bethe minhuma ricalen kethîra, û ji wana birek, em ê bêjin êdî mirov mêr jê belav kirin, we nîsa û jinik ji wê, ji heman nefsê, ji wan wan nefsên destpêkî, ji wan dendikên ewelîn ku belav kir, ji wana çêkir. Wettequllahe ellezî, dîsa ji wî bitirsin ku tesaelûne bîhî wel erham, ku hûn bi xêra wî mervantiya we heye, ku ser navê wî hûn doza tişta li hevdû dikin, hûn bûne jin û mêrê hevdû, hûn bûne bav û kurê hevdû, hûn bûne birê hevdû, pismamê hevdû, xalanê hevdû, wiha keza têkiliyên we bi hevdû re çêbûne. Innallahe kane aleykum raqîba, Xwedê Teala hayê wî ji we heye ku hûn çi dikin, raqîbê we yê muraqeba, binê muraqeba wî de ne. Hûn mirov in, mirov dê têkiliya we bi hev re hebe, dê ya bav û kur bi hev re hebe, dê ya ap û birazê bi hevdû re hebe, dê ya mirovê azad û azad, azad û kole, karker û yê ku kar dide û hakeza ya sêwiya û însanê ku sêwiyê ku ketiye ber destê wan, ap û amojnê û hakeza dê ji temamê van munasebeta, van muameleyana dê bête berpirsyarkirin, dê bête muhasebekirin, dê hesabekî bide ji bo temamê van helwestê xwe, van kiryarên xwe. Mijar bi temamî mijara hiqûqê ye, digîne ew kêmê bêjin. Bala însana digîne, dîne hûn îro xwe çawa dibînin, di çi pozîsyonê de dibînin, xwe eger ku xwediyê tişta dibînin, xwe sereke dibînin, xwe sereke eşîr dibînin, xwe reîs dibînin, xwe çi dibînin bibînin, yan xwe feqîr û belengaz, berdest û em bibêjin sêwî çi dibînin, lê reha we koka we digêje ciyekî, hûn ji heman lemê we kat daye hûn ber bi vir ve vê heyata şaxdayî ku em bibêjin êdî statû jêr çêbûne, hinek xwe li jor, hinek jêr xwe dibînin wiha keza, lê eslê we tev ji lemekê ne. Hûn temam xwedî qawiyetên mirovahî ne, loma ku hemû hûn ê di çi pozîsyonê de tê de dîtinê bila bêne dîtinê, di nava ya eyyuhennas, di nav wê xîtabê de hûn hemû muxatabê vê gotinê ne. Em ê bi jêr de werin ayeta piştî wê we atul yetame, Xwedê Teala mexseda xwe bêtir spesîfîk dike, çi ye mijar çi ye? Heqê yetîma, malê yetîma li wan vegerin, atu bidin wan. We atul yetame çi ye wan bidin wan? Emwalehum, ew tiştê ku malê wan e. Malê wan ji bavê wan mabû û ew bûbûn zarok bûn, emrê wan têrê nedikir, nikarîbûn, nizanîbûn teserufê di mala malê bavê xwe de, dayika xwe de wiha kezayê ku ji wan re maye bi wasta werasetê mîras ji wan re bûye para wan, nikarîbûn, emrê wan têrê nedikir, eqlê wan têrê nedikir, ne eqil kemal bûn, balix nebûn ji aliyê eqlê xwe ve teserufa xwe de. Lê wextê ku gihaştin wê rewşa hene êdî roj hatiye ku malê wan li wan vegerînin, tu heqê we di destdayîna ser malê wan de nemaye. Wela tetebeddelul xebîse bîtteyîb. Binê xebîs yê pîs bi yê pak neguherin. Malê we bi xwe yê ku aîdê we ye malekî paqij e. Helal xwarina wî de bereket heye. Têra we jî dike. Wî malê xwe yê paqij ku ji bedena we re sihet e, ku xêr û qencî tê heye, ku ne heqê kesekî dîtir e, li we helal e. Lê malekî dîtir jî li ber destê we ye. Ew malê yetîman ku we tê de teserûf dikir, ser navê wan we teserûf dikir. Ji ber ku wan nikarîbû, têrê nedikir. Qeweta wan, eqlê wan wiha kir, emrê wan têrê nedikir di malê xwe de teserûfê bikin. Lê vê gavê hatin wî gihaştin wê kemalê. Nexwe wî malê ku ji bo xwediyê xwe dîsa pak û paxij e, eger tu wî malê hanê tu tevlê xwe bikî, te ê xwe jî herimand, ê te helal bû. Te helalekî dîtir ku ji xelkê ji hin ê dîtir ew sêwiyê ew belengazî ber destê te ye ji wî re helal lê ji te re ne helal e. Te wî wextê ku ew ê tevî lê kir te her du jî herimandin. Te xebîs malekî te mê bêje ji te re heram e te tevlê ê xwe kir te bi wî awayî ê xwe jî herimand. Êdî tu nizan tu nema karî ji hev derxiyanî. Helal û heram tevlê hev. Wela te'kulu emwalehum ila emwalikum. Em ê bin dema ku we dest pê kir û xwar û vexwar û bela kir vê teserûfeke wisa bê serûber di vî malî de nekin, malê wan tevlî yê xwe nekin û bi ser navê hesabê malê wan bolixiya nekin. Malê wan ê wan e, hedê xwe zanibin, di malê wan de teserûfê nekin. Eger ku ayet jêr de tên ji xwe mê bin, eger ku taqata we têrê nekir, eger hûn bi rastî jî gelekî muhtac bin, bi qasî îhtiyaceke zerûrî tiştekî ji xwe re jê derxin. Yani wek em ê bêjin pezekî wan be, heqê li berbûna wî pezê hanê. Em ê bêjin yan jî em ê bin erdekî çandiniyê yanî qansî ku hûn li ber wî erdî bûne, çawa ku erdê xeyrê wan we tê de teserûf bikira, we heqê cenantiya xwe, heqê karkeriya xwe jê derxînin û êdinê malê wan ji wan re biparêzin. Xwedê Teala bereket ji wan re têxe înşallah û Teala. Wela te'kulu emwalehum ila emwalikum innehu kana huben kebîra. Ew yeka hanê bi rastî gunehekî gelekî mezin e, qirêjiyeke pir pîs e, di huzûra Xwedê de rewşeke gelekî kirêt e. Xwedê Teala naxwaze vê rewşê ji mirovekî ku navê însan li xwe dike di sifatê wî de bibîne. Însanên însanê ku layiqê şerefa însaniyetê ye xwe pîs bike, vê bêhiqûqiya hanê bike, xwe li malê sêwiyan deyne, dawiyeke me bin wek bi agir tête tewsîfkirin, wî agirê hanê daqurtîne û zarê xwe jî bi wî malê hanê xwedî bike. Jê re ne rast e. Dîsa derbarê hiqûqê wan de parastina hiqûqê wan de Xwedê Teala dîsa ew kêtîne berdewam hiqûqê wan de. Îca di nav ereban de bi taybet di nav kurdan jî de ev heye, di nav milet gelek miletan de ev heye. Ew sêwiyên ku li ber destê wan mane Ji bo ku malê wan êdî teqrîben wek malê xwe teserûfê tê de dikin yanî ji bo ku ew malê hane êdî hatin kemalê, hatin wextê zewacê bi taybet ev keçikek be. Em ê bên law wê li zaroy lawekî xwe mar bike bira wî malê hanê ji xelkê re neçe. Dest dide ser ew kê wê bi wê marekê bi ser xe Yan jî bi wî şeklî bira ev malê hanê ew ne ku bê jina te ye ma piştî ku helala te ye wek bê malê wê ji wîr dimîne bi wî şeklî. Îca Xwedê Teala ew kekê tîne vê dirê hişyariyekê dide me ji bêhiqûqiyên ji neheqiyên bi vî rengî çi dibêje we în xîftum eger hûn bitirsin Ella tuqsîdu ku hûn ê edaletê nekin ella tuqsîdu qesd edalet e. Fîl yetama di heqê kê de? Di heqê yetîman de eger hûn bitirsin. Yani di çi de? Fenkehû ma tabe lekum divê. Naxwe bizewicin bi wan re ne ji bo neheqiya ku li wan neyê Xwedê ta dibêje dev ji vê ew kê berdin eger ku hîle û xapandin hûn bi wê dihesin eger nefsa we zor dayê we ne ji bo xatirê zewacê lê ji bo xatirê destana ser malê wan tiştekî we heye xwe jê vekişînin ev tiştê hanê nekin Fenkehî ma tabe lekum. Meydana mêra fireh e. Ew jinkê ku bi tiştê ku hûn ê bidin wan razî ne. Çiqas a dibe êdî belkî ji we 10 kîlo zêr bixwazin, nîv kîlo zêr bixwazin, çi dixwazin êdî ew heqê wan e azad in. Dixwazin dikarin wisa jî we razî bibin. Ji wana bînin wanê ku hur in, azad in, ji we ne mineta wan û ne jî mecbûriyeta wan ji we re heye, ji wana duduya, sisiya, çara bînin. Ev mesela duduya, siya, çara ev bûye benîştekî ketiye devê ew însanên layîqên sekuler ku ji Xwedê natirsin û wek ayeteke zilmê, te'dê û qeyd û bendekê ji bo jinê Tedî radibûn rûdinê vê ayetê didin ber çavê mislimana binê wa Qur'ana we Xwedayê ku dibêjin bi şefqet e, dilovan e, rehman e, rehîm e, çawa evê tiştê layîqê jinkê dibîne. Xwedê Teala ji ayeta destpêkê de binê ew bikin çi ye? Ew sêwiyê ku hûn ew dikin ew ê li ber destê we di eslê xwe de hûn tev digihêjin rehekê û tev ji lemekê ne hûn ew ka we ferq êro ku statiya we hebe jî lê di eslê xwe de Hûn tev di nava sifatê ya eyyuhennas de ne, gelî mirovan de ne. Hemû hiqûqê ku hûn ji xwe re dixwazin divê ji wan jî rewa ye. Yanî meşrûkirina em ê bêjin dixwaze ew tiştê ku tu di nefsa xwe de pê dihesî ji bo xwe, ji bo ew kesê yetîm jî pê bihese, hiqûqê wî jî biparêze, malê wî tevî ê xwe neke, heta bi ser navê zewacê jî be tevî ê xwe neke. Mijar bi temamî tevî ev vê ayeta hanê ku em ê bêjin îro wek me gotiye dikin benîştê devê xwe, mijar mijara mesele mesela parastina, mihafizekirina heq û hiqûqê zeîfeyekê ye, belengazekê ye, bêtaqetekê ye. Qameta wê têrê nake di ber xwe bide û bêje na û ez vê zewacê qebûl nakim û hekeza. Lê Xwedê Teala yekser mudaxele dike, dibêje bi vê niyeta qirêj û kirêt ebeden zewaceke wiha nekin eger ku hûn bi bê edaletiyê dihesin meydana mêra pir e, herin malê xwe birjînin û ji xwe re zewacê dîtir bikin. Ya nuqteyeke esasî dîtir jî heye, Îslamê ev em ê bêjin mesela dudiya sêya çara ne ku em ê bêjin bi destpêkirina daxatina Quranê tiştekî dest pê kirî ne emrê ku ji yekê derxistiye çara. Belkî di nav ereba de zewacên ku hidûd jê re tune bû ji xwe yên sereke eşîr belkî ta deha 15 dikarîbûn ji xwe re bianiyana Xwedê Teala li vê derê hidûd dike ayetê bînê berdewam jî dike divê Fenkîhû mâ tâbe lekum mînen nîsâî mesna ve thulâthe ve rubâ du diya siya çara dike kerem kin eger hûn mêr in yanî divê em ê bêjin nuqteyek werê bi belkî niyeta wan di eslê xwe de malê wan îqtîsada wan têra anîna yekê jî nake belkî vekişin. Fe în xîftum ellâ te'dîlû tevî vê yekê jî ha dê em ê we xwe lê rakişand wek em ê siya çara bînin. Lê eger dîsa hûn ji bêedaletî bînin, destpêkê de qist edalet e, li vê dera edalet bi navê xwe edalet e, dad e. Ella te'dîlû lê eger ku ca hûn ditirsin dîsa ku hûn bêbên we anîn, keşkê xelkê anîn lê hûn ê edaletê nekin. Ella te'dîlû fewahîdeten naxwe vegerin. Vegerin hudûdê eslî bi yekê razî bibin. Binê tewsiya Xwedê Teala destpêkê de parastina heqê ew kekê, dawiyê me bêjin ev rê me bêjin rê vekir, ew însanê hur in ji xwe me bin. Wextê ku ew bi xwe razî nebin ev zewac pêk nayê yanî. Hinek dibêjin qey em ê bêjin hema wisa wekayê ji bazarê tê heywana bikin na ew însanê hur in. Heta ku yek anî bixwaze ka dinê bîne serê a dinê ku pê razî ne bêje heyra ez bi xwe qebûl nakim a ji te re malê ku te daye min ew mehra ku heqê mehrê te daye min a ji te re û ez zewaca ser xwe qebûl nakim kare dev jê berde wî ew bike yanî bi şertê ku ew ew ka wî lê vegerine bêje madem ku em ê bin vî malê te a ji te re malê te ez qebûl nakim bi tu yekê bînî ser min heqê wê heye. Mesela ev delîlê me jî ev e ku xanimek jinikek hatiye cem Pêxember aleyhisselam gotiye ya Resulullah filan kes û ez anîme lê ez jê hez nakim. Ê sebeb çi ye? Gotiye sebeb tiştek tune. Ne pîs e, ne însanekî baş e. Lê dilê min lê venabe. Wisa ez jê hez nakim. Hema tiştekî tune. Lê hezkirin bi min re çênabe. Evînek dilê min de hemberî wî tune. Ê divê te çi jê stendiye li hemberî vê zewaca hanê divê filan baxê hanê bexşeyek dayê. Divê lê vegerîne tu azad î. Lê vedigerîne û ew jîngeha digihêje ew ke xwe. Tê tê te berdanê ji Pêxember aleyhîsselam. Ev xusa mesele ew ke yanî huriyeta însan di evdîtiyê de esas e. Însan hur e heta dawiya emrê xwe divê hur be. Biryarê xwe de azad e di vir de jî yanî em ê bêjin mesela du diya siya çara ku razî nebe pê tu carî em ê bêjin tiştekî bê îrada wê dev ji kultur em ê çawa dimeşin kultura me em ê çawa em heqê hevdu dipelçiqin ew tiştekî dîtir e. Zalim li her derê zalim e yanî lê mesela hiqûqê mesele bi vî rengê yanî ku neyê qebûlkirinê qebûl nake yanî. Belê. Naxwe bibêje Xwedê Teala dibêje eger ku hûn ditirsin ku adil nebin yek bes ew ma meleket eymanukum yani ya ew ber destê we bibêjin zalike edna alla taulu ev ya yani kêmtirînê ew kî em ê bêjin awayê edaletê ye ku em ê bêjin ku tê tehemûlkirinê ku hûn hudûdê xwe derbas nekin ku nebin ji zalima ji çavsora. Ayeteke dîtir bîne dîsa meselê çawa ew dike teng dike li ber yê ku dê bizewije we atu nîsaa seduqatihinne nihle sedeqeya wan em ê bêjin ew mehra heqê wan ê mehrê bi riza dilê xwe bidin wan. Çi dike bine? Çi tîne bîra me wê dere? Zilm li pîrekê dibe ya dîs bibin dest yekî dest ji jor ve destê rehmet û şefqetê dilovaniyê dirêj bûye, hiqûqê wê pîreka ku wê gavê di civakê de qels bû tête parastinê divê we atû nîsa divê jinka heqê wan bidin wan. Çiyê wan bidin wan? Sedûqatê hîna nihle. Ew heqê wan ê mahrê bi rizaya dilê xwe bidin wan. Wan nexin ber şermê yan ji wan bi zorê ew nek ji destê wan dernexin. Nebije ême em ê bin li Kurdistanê bi taybet ev tê çêkin. Divê tu yê ji keça min re divê tu em ê bêjin du metre û nîv zincîrekê bikirî û tu axusa zêr û bazin û divê ser çavan. Dibêje. Yanî eslê xwe de ev soz da yanî malawê malawê ser vana ye yanî tu yê jêr bikirî ya keçka min a keçka min e yanî. Roja ku tînin mehek du mehê wê derbas nabin temamê wan zêra divê vana me deyn kiribûn. Dere temamê wan zêrana wan xeştana wan ewkana difiroşin pê deynê xwe vedigerînin û keçika me li orteyê dimîne. La semahallah ku bête berdanê bi awayekê min bijin bê îqtîsad, bê ekonomî perîşan ser mala bavê xwe de vedigere, bûye jinebî, tiştekî xwe pê xwedî jî ke destê wê de nemaye, mexdûr bûye, ew rewşê wiha ye. Lê Xwedê Teala bîne çi dibêje? Fe în tîbne lekum min şey'in an şey'in minhu Eger ku em ê we tibabek pere daye wan, we zêr daye wan, we zîv daye wan, we hakeza, eger ku ew bi dilê xwe tiştekî li we vegerînin, nefsen ji dilê xwe, fekuluhu henî'en merî'a, wê çaxê bêje heyra rewşa te dibînim yanî deyn ser serê te de ew bûne yan jî em ê bên tişta destê te nemaye, a ser vî ewkî li me mesref bike, li xwe mesref bike, wê gavê divê afiyet be, noşî can be. Bi vî awayî ew dike. Yanî binê van çar ayetana bînin ber hevdu çiqasî mijar mijara parastina hiqûqê jinikeke belengaz e, bi navê mehrê ketiye ber destê te yan sêwiyeke li ber destê te mezin bûye, xweyî bûye, nexwarina heqê wê ye. Xwedê Teala vê ew kê em ê bêjin çawa heqê wan yekser bi destê xwe Di vê Qur'ana ku di eslê xwe de detay zêde tê tune em ê bêjin kitêbek e ku gelek mijarê wê hene, tiştê ku dê behs bike heye, tiştên ji vana girîngtir heye lê dema dibe mijarê mijara parastina mihafizekirina hiqûqê van belengazan Xwedê Teala bi zatê xwe mudaxele dike bi tefsîl yanî ji min û te re nahêle meselê hiqûqê wan diparêze bi tefsîl beyan dike û Xwedê Teala me tîne bîra me ku ew çavdêrê me ye. Xwedê Teala reqîb e ser serê me, me serberdayî nehiştiye, ew wana ema bi terkî însafa me nekiriye û neçûye em ê bêjin. Bi vî awayî Xwedê Teala me bike bi kesên ku hikmet û bi hikmet dikarin hukmê Xwedê ji kitêba wî, ji Qur'ana wî bibînin, bi hev ve girêdin. Sûret bi awayekî temamî Em ê bên ne perçeyekî û bereks bikin û ji zikreşî û ji bêîmanî em ê bêjin bikin tohmetekê li ser Xwedê Teala em ê bêjin haşa wek heye ku kiribe qeyd û bendekê xistibe zincîra esaretê dustiyê jinê de be û dijminê hurriyeta însan e ev dînê mubînê ku tev şefqet û rehmet û edalet e haşa Xwedê Teala me bike ji wan kesê ku bi însaf nêzîkî îrada Rebbê xwe dibin û xwe li ber wê em ê bêjin ditewînin, hevsarê xwe didin destê van hukmên ku tije şefqet û hîdayet. Amîn Allahumma amîn Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun we selamun alel murselin welhamdulillahi Rabbil Alemîn.